Hevrênija bernameyeke beşa Tirkî ya Rûdawê bi pêşkêşkariya hevkarên me Rawîn Stêrk li ser YouTubeê û tora X û Facebooka Rûdawê tê weşandin. Beşa heştem ji bernameyê jî îro demjimêr 8 êvarê were weşandin. Beşa heftiya rabihorî di roja çekdarîna PKK de bû. 248,000 kesan bi zindî lê temaşe kirine. Bi giştî li ser X'ê zêdeyî 20 milyon kesî ew bername dîtine. Bi taybetî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê tora civakiya X wek çawa li Başûrê Kurdistanê Facebook zêde tê meşandin tê temaşekirin, li wir jî X zêde tê temaşekirin. Ev bernameya hevkarê me Rawîn jî li ser tora X bi milyonan kes temaşevanên hebûne. Em ê biçine cem Rawîn li Stenbolê. Rawîn destê te nêşe bi rastî bernameyeke gelek gelekî baş e. Em xwe jî bi berdewamî lê temaşe dikin her gava ku tê weşandin. Lê ev ê me re bêje çi bû ku ew bernameya te ew qasî bi bandor bûye naveroka wê zêdetir mesela te xwest balê bikişînî ser çi çi zanyariyeke cuda te da xelkê ku ew qasî temaşevanên te hebûne. Belê. Gelek spas Sîma hevkar û yani hevkareke pêşeng tiştên wisa bo min bibêje cihê şanaziyê ye. Bi rastî bername gelekî serkeftî bû keda gelek hevkarên me yên ku nava vê bernameyê de hebûn kir ku ew bername serkeftî bibe. Di roja çekdanîna PKK'ê de me dît ku valahiyek heye, du medya dikarin wê merasîmê bişopînin, yek medya PKK'ê bû, yek jî ya dewletê bû. Her duyan jî çaverê bû bi şêweyê xwe bidana, li gor polîtîkaya xwe bidana, lê li nava Tirkiyê em dibînin ku halê medyayê ne tu hal e û dezgeheke ku hem geşedanên heyî hem rewşên awarte bi avayekî objektîf bêyî ku hin kompleksan li xwe bigire biweşîne pir nemane. Em demeke dirêj dibînin ku Rûdaw di vê meseleyê de li nava Tirkiyê her ku diçe dibe dezgeheke pêşeng, dibe dezgeheke serkeftî ji ber ku xelk li bendê ye ew pirsên ku her roj her kes ji hev û din dike ne, ne tenê ku tu meseleyê weke ku tu li ser biaxivî bikî, weke ku tu biaxivî lê tu bi rastî biaxivî, bi rastî pirsan lê bikî. Ew bername ji ber wê yekê bala xelkê gelekî kişand. Kêlî bi kêlî li hêlekê hevkarên me yên peyamnêr li cihê bûyerê beşdar dibûn, her wiha li nava stûdyoyê gelek mêvanên me yên bi bandor hebûn. Li ser X'ê jî naveroka wê bi rastî weke lêhiyekê lê rabû. Li gorî amarên ku heta niha bi saya jîriya destgîrt me pîvan e, bandora wê bernamê li ser her sê platforman X û Facebook û YouTube bi giştî yanê temaşekirin, layîqkirin, parvekirin, şîrovekirin, rexnekirin hemû di nav de ji 50 milyonî derbas bûye. Ew jî nîşaneya wê yekê ku valahiyeke gelekî mezin di vê derê de hebûye. Me weke Rûdaw ew valahî baş dîtiye, bi stratejiyeke baş digel hevkarên me yên navendê Rêveberiya Rûdawê stratejiyeke baş me daniye û ew bername jî bi vî awayî bi ser ketiye. Bo zanyariyan bi rastî dibêjin rojnamevanê herî baş ew e ku li dema pêwîst e mijara pêwîst bo temaşevanan belav bike tu yek ji wan rojnamevanî ez bi rastî weke hevkarê te te pîroz dikim. Spas dikim bo ew zanyariyên ku ser bernama xwe jî te da me. Gelek spas.